Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bêt xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava afsane ango ustura biaxivin û curên afsane û cudabûna di navbera wê û xurafa û çîrokên gelerî de bidin xuyakirin. Afsane ango ustura çîrokeke bûyerên nayên bawerkirin tê de rû didin û carna hinek bûyerên dîrokî dibêje. Lê tevlî gelek guhertinin yê ku milet hin bi hin tê de çêkirine di demek dirêj de. Lapierre di danesîna efsanê de dibêje ku ev xwe îşaek e ku bûye weke parçekî ji bîranîn û kelepora ango turasê gelerî yê devkî û gelek caran gotina îşaat tê bikaranîn di ciyê gotina efsanê de. Li gor lêkolînên ji aliyê Daîretil Mearif li Brîtanya ve li ser enthropolojîya civakî, efsane ewa çîrokên gelerî yê ku nifşek ji nifşkî dî re dibêje, ji ber nêjbîrkirin. Hin taybetmendiyên afsaneyan hene. Afsane felsefek gelkî kor tê de heye, kesayetiyên tê de bi piranî îlah in û mirov di wan de kêm tên û bi piranî afsane çîrokên muqedes dibêje. Ji ber sedema ji hin bûyerên tebîî re tê xuyakirin. Gelek curên afsaneyan hene û ji wan afsana tiqosî, ev afsane çîrokên û gotinê bi tiqosî olî re dide xuyakirin. Afsana afirandinê, çêkirin û firandina dinyayê bi gelek awaya û çîroka dibêje. Afsana telîlî ya ku mirov biriya wan re dixwaze hin bûyerên nayên fêmkirin bi sedem bike û şîrovekê. Afsana Stenbolî ango ya remzî ew hin çîrokên remzî û gelek bûyerên dema xwe de dide xuyakirin, lê bi rengekî ne eşkere. Û ji ber ku gelek cureyên afsaneyan hene danasîna wê jî zor dibe. Ji ber her danasînek bi curekî ve tê girêdan. Xurafa hin gotin û çîrokên xweş in lê ne rast in. Îbn el-Kelbî dibêje xurafe kesek ji Benî Uzra yan Cuheyne bû û cina ew revand û piştî demekî li mirovê xwe vegeriya û ji wan re hin gotin digotin ku nayên bawerkirin. Ji ber vî hawî her kesî digotin ev gotinê xurafe ne. Li ser tevahiya gotinin ku nayên bawerkirin. Kesê ku xurafe dibêje û kesê guhdar dike her du dizanin ku tiştê tên gotin ne rast in. Û xurafe ji nifşkî ço nifşkî bi awakî û zimankî gelerî lê afsane zimanê wê yê standard bû. Her wiha afsane di vegerê dema berî olan lê xurafe piştî weteniyetê bû. Kesê erotîk ango betil di xurafe de kesek ne wek mirova ye û taybetmendiyê wî nayên bawerkirin û ne waqiî ne. Û çawa cinî tê xuyakirin gava Elaeddîn sêwilkê xwe diferikênê û çawa winda dibe gava karê wî bi dawî tê. Û xêzek dirust û rast ji bo yerên xurafê re nînin û ne dem û ne cî jê re heye. Çîroka îrotîk ango bi tolî ew jî çîrokekê ne rast e. Lê bingehek ya wê ya dinyayê heye û cî û dema wê ya xuyanî heye. Û çîrokên gelerî bi mijarên xwe yên civakî tên cudakirin ji çîrokên îrotîk û xurafe. Û gava di çîrokên gelerî de carna hin xiyal bi kar tê, ew ji ber hin xweşiyê bêx çîrokê de. Lê tu bandora wê li ser çîrokê nîne. Her wiha bûyerên wê li pey hev bi awakî mantiqî tên û di dema ku cîkî xuyakirî de. Û di dawî de efsane dîrokî û ew çîrokeke dîrokî ye û xurafî ye.